Di destpêkê de ez xwendekarek im bi navê Sultana Ebdo me. Beşa wêjeya zimanê Kurdî dixwînim, sala min e sêyem li zanîngehê ye. Hîro me xwest em pirtûkeke ku di warê wêjeyê de pêşketê me xwest em bixwînin û wek danasînekê bidin naskirin ka çi ye. Ji xwe pirtûka me hilbijartî navê pirtûkê jî wek hûn dizanin serdema Qazî Mazî ye. Mêrê ku li teriya xwe digere ya nivîskarê bi navê Helîm Yûsif. Ji xwe Helîm Yûsif jî em bibêjin nivîskarekî kurd e ku li bajarê Amûdê hatiye dinyayê. Ji xwe serdema Qazî Mazî çawa ye va berê belkî em jî dan kêzikek hê bi navê Qazî Mazî ye. Ew kêzika dibê ew kêzikeke rengîn bê pir xweşik bê. Dibê dema ku em biçûk bûn Me va kêzikê re digot ino qazî mazî qulpa bazî dibê vê kêzikê xwe yekser teqle dikir. Ino çi me her ku va gotina dikir xwe teqle dikir bi wê teqlandina wê re dibê em zarokên taxa Amûdê em pir kêfxweş dibûn. Ino ji keyfxweşbûnê re em dikira bifiryana. Vir de îca bi va nava bi kar anê da bidê nîşankirin çawa di civakekê de Guhertinek bi lez çêdibe. Bi taybetî wek em bê welatên me yê û Rojava çawa ku serdem şoreş çêbû gelek ji me hatin kuştin, gelek koçber bûn. Ew dixwaze vê tiştî di vê çîroka xwe de ya pirtûkan vebibêje. Ji aliyê dînê jî ew kêmasiyên ku di nava civaka me de jî hene em bêjin didê diyar kir. Wek em mînak bidin mesela di pirtûka xwe ya dawî bi navê Serdema Teriyê ku mêrê ku li teriyê xwe digere bi awayekî çîrok e. Nêvê wî karakterê sereke yê vê çîrokê Saliho ye. Saliho çi dibe rojekê ino ji balafirê peya dibe tê dinêre çi ino dêla xwe pê de tenê. Dibê di vî welatî ku lê jiyan dikin kesekî ku bê dêl be hikûmet ya dewlet wî digire û dikuje. Ke çawa bike darê mal jinik bi ser de diqeyre. Radibe jina wî dêlekê bi dûrî vê re didirî û pê de dike. Va bawekî xeyalî dibêje lê nîşane ne, va nîşaneya jî tiştekî di jiyana me ya rojane de heye ber çav dike ye. Piştî wê dêle dare ba bijîşk, bijîşk em bêjin çi dike, bijîşk wê derman dike ino nefsiya wî rehet dibe êdî xwe bawer dibe ino dêla xwe heye. Di encamê de kê kurê xwe jî ji keçeke dîn bixwaze ino dibê va Wek pirsgirêkeke û belayek ser me de hatî, va jina Salih û jê re dibêje ino ger alem pê bihisê ku dêla te tenê keça xwe jî nadine me. Di encamê de piştî ku dêl vê re çê dibe û rihet dibe û wek xwe dîmnê ino dêla xwe heye, li teksiyeke dîn siwar dibe, darê dinêre dibine meydanekê. Di wê meydanê dinêre serhildanek çê dibe. Serhildan çi ye? Dibê. Kesê ku tîrê em bê dêlê xwe hene û yê ku dêlê xwe tune ne. Dibê yê ku ino em bêjin dêlê xwe hene û yê dêlê xwe tune ne vir de kê va pirsgirêka çareser bibe. Ka binê kesê ku dêlê xwe dixwazin lê kesê ku dêlê xwe naxwazin. Dibê yê ku dêlê xwe hilbijêrin em ê wan tevî bikujine û yê ku dêlê xwe nebirêjin em ê dîsa wan bikujine. Ew ji vir de çi heyirî mayî dibe. Hîca giyan Gî çi dikin? Gî dêlê xwe dibêjêrin sebê nêne kuştin anî dêlê xwe digirin, kêmasiyê xwe dihesîbin. Lê ew jî heyirî mayî ka kîjan vê bike, ka kîjan vê bipejine yan vê. Di vir de armanc jê çi ye? Ino ew civakeke ku ji bin desthilatdarî û ji tirsa dewletê û tiştên dîn ino bi wa kêmasiyê xwe wek qalibêkî xwe tê de digire, xwestê vê nîşan bide ino civak her tim serwariyek li ser heye. Wa serwariya wî jî dihêle ku va civaka bi kêmasiyên xwe ve bê girêdan û di heman demê de va kêmasiyê xwe wek jê re dibine edetek ku jê neyê dûrketin. Di encama wê de ino em dixwazin bêjin ino nivîskarekî wek Helîm Yûsif tehmeke nû dayî wêjeyê ye ku bêtir di berhemên wî dixwînî û berhemên kesên dîn dixwînî di dinêrî ciwaziyek tê de heye û di heman demê de çi kiriye? No asta wêjeyê pêş xistên tahmeke nûjen dayikî ye. Me jî xwest em vê çîrokê bi we re pareve bikin ka tahma xwe çi ye û ew.